temaşevanên hêja li gel îro em ê mijareke heqeten mihîm, mijareke girîng em ê xeber bidin. Hûn zanin ku Kurdê Kurd li Anatoliyaya navîn jî dijîn. Yanî wek mînak li Enqere, li Çankırı, li Konya, li Haymana, li Siwasê, li Qirşehîrê gelek bajarê bajarokên yên di Rojhilata Navîn de dijîn. Gelo Kurd kengê bi çi awayî hatin Rojhilata Navîn, bi çi awayî bi cî bûn? Yanî ev sedem, ev serdem bêka kîngê bû, çawa bû? Em ê van yekan xeber bidin. Tabî dema ku meriv behsa Anadolaya Navîn dike, li wê derê gelek qewm derbas dibin û tên lê niştecî yanî em bêjin kesên ku eslî hemwelatiyên wê derê çima Kurd in gelo? Ew Kurd ji kîjan bajarên herêmê koçber bûne hatine? Koçber bûne, muhacir bûne, rêwî bûne, bazirganiyê kirine. Ka sedem çi ne? Em van yekan çareser bikin. Li gel vê yekê jî me got Kurdê me yê Anadola Navîn xisûsî bi taybetî jî me got bi ser xwe her bajarek bi serê xwe bi tena serê xwe hêjayê bernameyekê ye. Lê bi giştî em ê behsa Rojhilata Navîn wek bêjin Anatola Navîn bikin û bi wek bêjin di hûrguliyên wê de jî em ê behsa navçeyeka ya Konyayê em ê bikin. Li gel vê yekê jî profesorekî hêja ku li ser vê xebatê heqeten karê xwe, xebatê xwe, wextê xwe, demê xwe dûve dirêj daye vê yekê li gel min e. Profesor Doktor Ahmet Kazim Ürün îro mêvanê min e. Hêjayê min tu bi xêr hatî. Xêr bû. Ser çava re hatî. Spas dikim. Hêjayê min, Profesor ez dixwazim vê yekê vim. Malûm e Anadola Navîn, Anatolyaya Navîn, em bêjin Konya, Ankara, van bajarên din ê. Yani em bêjin devereka berfireh e heqeten yanî. Kurdê me koçber bûne, hatine, muhacîr bûne, bi sedemên cûr be cûr. Em ê îro van yekan xeber bidin. Pirtûkê te li gel min in, pêşiya van yekan ez dixwazim te nas bikim. Tamam. Bila temaşevanê me jî te nas bikin. Evan xebatên ku te nivisandiye niha li ber destê me ne temaşevanên hêja. Mamoste tu kerem ke tu behsa xwe bike ez jî pirtûkê te nîşan bidim. Em hinek te nas bikin. Xwe bide nasîn ji me re. Pêş qesê xwe ez ca ta spas ta spas dikim ta ro TRT Kurdî ro ve gelek temaşewanê TRT Kurdî ro spas dikim ki ma dike sêr kin. Spas xweş ma. Spas Ez Yunaqlı ma. Yunak qaza Konya'ya. Pêş ço qolê xwe bikim, qolê gadalê xwe bikim. Belê. Diyo min em kurmancin. Diyo min, bavê min em giye kurmancin. Gadalê me diyo min mal mal kurmancı em konuşmuştu. Belê. Harf konuşmuştu Poş em çûn makta ma Tirkiye kir. Poş diyo min Ayşe Şan dinamiş dikir. Min lero Ayşe Şan kulama Ayşe Şan mı dino lero pir sevmişti u. Poş am çun üniversite min üniversite hem Arapça hem Farsça ma du zaman li üniversite okur. Liseci Fransızca u Fransi zamanı zamanı Fransi. Poş am poş bun asistan üniversite ma kayri hem ma Farisi Farsi ve Arabi ma hakırgi poş am bun xoca Arabi üniversite. Am çun Mısır'e, am çun Suudi Arabistan'e, ma sayı İngilizce am çun İngiltere, Britanya, çun Malta. Ma zaman diyor kır ama Maşallah. Yok hani biz kitap mı yazmış kır? Kitap yani mevdu mevdu muhtelif yani muhtelif mevdu. Paşa mı got ya am ma am kurmancın. Yani ma kurmancı konuşmuştu. Diyan kurmancı. Yani amcı vefacı haya am am kotuna ma va merak kir yani diya min baba me qale dikirin digotin em li Adıyaman'a Malatya hatine ama dorê hevala va Maria Mazen me dibist digotin Govasti Govesti. Govasti yani eyema aslama Govastiye. Kö derê mesela Govesti? Govasti yani çima gotina Govasti bi go darkatina li ve dere hatine yunaqa goya xwe wastiye ve dere mana. Wow. Va kanî tevatür yani nav xelkê. Ma got ya ez kitabekî araştırma bikim. Ez çûm. İstanbul'a Başbakanlık Osmanlı arşivler, arşiva Osmanlı. Min wedere xwend, min kitap dî xwendin. Me wedere yunaxe baza yani kavrê koniye, koniye me yunaxe. Kavr ilk ek hatinî wedere Kaniyek çêkirine. Kani çêkirine, sarvêj kitaba heye. Ew kitaba Osmanlıca ye. Belê. Paşê camî çêkirine, ilk ek hatinî yunaxe. Ew camiye wedere kitabê heye. Ew kitaba ez Osmanlıca jî dizanim. Min üniversite Osmanlıca xwend da xwendinê gadara, talebara. Yani hem Osmanlıca heye, hem Arapça, hem Farsça heye, ama ew tam akonê kitabeke hazır kirin. Va kitaba wan derket ortaya. Yani ya rast kitabeke wisa derketiye temaşevanên hêja ku li ser Yunaqê bi taybetî me ser Yunaqê te nivîsand wisa mamoste. Yunaqa. Evîna Yunaqa yani kesên şexsiyetên girîng ê ku di Yunaqê de dijiyane mesela Di dema Osmaniya de arşîvên dema Osmaniya de evana te bi berfirehî te nivîsan. Em ê behsa Yunakê bikin. Tamam. Lê Kurdê me mesela win ji Adiyamanê, ji Malatê çima win hatine Anadola Navîn, Konyayê? Yani ev mesele çi ye û kîja sal yani em behsa kîja salê dikin? Yakınî Yani cî gelek kaynak yani masadir kitabayê ki em xwandî hezar û hêş hezar 800 800 belê 1800 1840 1840 1840 yani. Çil. Belê. Pêş de hatina Sakarya. Sakarya, Nehri Sakarya yakını Eskişehir, ona ona da aya çifteler aya. Belê. Çifteler böyle Buzluca, Sığırcık. Belê. Pêş de hatina vedere. Çünkü gibi bez uğraşmıştı. Ayaka mesleğe bezin. Belê. Ayaka. Koçerin yani. Ar koçerine. Belê. Koçerine. O tira pêş de vedere çünkü vedere bazı hadeçerine bazı tabii ki av av dixwaziye. Bez mecbur vedere vedere paşê nirneke avdara sıkıntı diye çek atına Yunağa yerleşmiş Yunağa buna ama ez kura dizanima ki vê tarixa hatine Yunağa. Kura dizanima çünkü ye salname hana salname Osmanlı nüfus sayımı kiriye. Nüfus sayımı ilk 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 dosı nüfus sayımı ki ilk dosı hazar çil nuhsad çil. Nuhsad çil. Belê. Ve çax kirine. İlk nüfus sayımı da Yunak tine. Yunak gunde kurmanca ve dere tine. Yani gundekî wisa tine. Kasek kas tine yani ve dere. Gunde cihan beri tinana. Yani ve ver dizanım ki ve dere pêş ve tine kasek ve dere. Gikiya Yani 1940 em bahsa Nasıl çil belê. Nasıl 1940 yani. Belê. Ve çok tine kasek. Pêş daha sonra ve şiva, daha sonra şiva disa sayım duya ve sayıma da Yunakaya. Hatta yanlış yazmış karına. Boşnak yazmış kere. Yunak be Arapça, Osmanlıca yazmıştı ki ya alfabeyi Arabiye ya. Belê, belê. Yunak ye vav nun elif kaf ve dere b yazmış karına. Boş nak. Boşnak. Ari van yazmış karına. Yanlışlıkla yazmış karına. Günde dore ve dere dore Yunak'ı e kurmanc günde kurmanca ki tınana peşte poşe haya. Kudara haya mesela Zaferiye haya, Beyluhova, Avdara haya, Canbek haya. Canbek peşve İneviye navekha. İnevi. İnevi. Belê. Hêjam ez dixwazim vê hêvim. Mesela hûn ji Adiyamanê hatine, hûn ji Malatê hatine. Kurdê me yên ku pêşiya me me got 1840 de hatine, 1840. Wê hingê hatine Anadola navîn. Sedem çi ye? Yani mesela li Anadolê xela rabiye, yani qitliq rabiye, şer hene, pevçû. Çima hatine Anadola navîn? Pêşe ca ve bêm se aşiret hatine. Se aşiret. Raşvan, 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 Canbek ve Şex Bizin, Şex Bizin. Belê. Şex Bizin pêş giyo hatiye. Şex Bizin pêş hatiye Ankara. Dorê Ankara, divira Haymana, Maymana gî Şex Bizinin. Belê. Pêş de ew hatine. Pêş du hatine Canbek û Rişvan. Bazı dêne Canbek û Rişvan aynı aşireta. Yani Canbek aynı fer'a yani kola parça ye ya. Belê. Yani şaxin yani. Ew doğru naye, çima doğru naye? Rişvan eke hatine vira mesela kulu Cihanbeyli, gunda Cihanbeyliye pirxa Rişvanın. Rişvan fark haya oraya can begava. Üstünü çünkü am den bındıra av den meska. Ha zaman da fark. Zaman haya, zaman farklı. Zaman fark ve radı zor ki aynı naya. Ama neticede gi nırıkhire git tarihe yek Hazreti Adem'e, tarihte Hazreti Adem'e yani ya tarihe Hazreti Nuh yani gi peşte aynı tarih aynı. Fakat lüvedere çıma atına bura. Daha pırsi çıma atına bura. Yani siyasi naya bir kere az ve bim kesin. Yani bazı dena ki say, siyasi sebep. Şu ve sedem evi vakti yani, dike yani. No, eğer gibi bazı uğraş, bez uğraşmıştı ona. Yani evet. sıkıntıya haya. Fakiri haya. Fakiri haya. Bazı işte havdar uğraşmıştı ona. Kavga dıkına havdara. Du aşiret kavga dıkı havdara. Osmanlı beç vedera mutasarrıflık haya. Mutasarrıflık Malatya mutasarrıflığı veç. Malatya mutasarrıf gi merbutun bir baliye vedarına baliye Malatya mutasarrıf. Adıyaman hatta Elazığ vedera Kahta ema ema eka duzonum Şiro diye. Yani Şiro Pütürge Nove Pütürge Bareya. Hmm. Şiro. Pütürge ya mev ya Tunceli'ye. No. Pütürge'le Adıyaman. Ya Adıyaman. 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 Bele. Avdıra Nove Bare Şiro'ya. Yani yakın eya kahta Adıyaman gi orakana. Lvedere darkatına hotuna. Vedere mesela du bura mesela havdara kavga kırna. Şer kırna o yani, vedere. Bura yekiri got yekti kahara. Eye böyle bu tarafa var brana işte cam beli kulye. İdinoş got yekti kahara rakka. Vedere avrak belge bura belge pırın. Belgemin Osmanlı belgesimin gidin. Te gor Rakka yani Rakka'ya Suriye. Yani hına koji bazı aşiret o aşiret mesela du aşiret havdara kavga kırna. Ya peza ya işte ya tarlaya. Se demek illa ki. Yani tiştek sebeba ise illa. Gotiye tuhara vedere tuhara bro. Yani Rakka çımı düşünüyor? Rakka Rakka vedere Arap pırın yani. Arap, Arap asi pırın. Beçi vedere de oraki bisaknın dikı him pır kavga bıkın. Yani en çözümü en doğru, en usulü en doğru, halli en doğru van bıka, van kırya. Yani tişek dince aya. Halke vedere, halke Malatya, Bazakhana. Bazakha dona dona peşiha dona İstanbul'da bu fırşın vedere. Yani tabi reyha kudaraya reyha goli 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 xe. Bele bele. Goli xe. Verra tarna. Verra tarna vedere xej xej aya bez xe dikina vedere. Avdarna van dina. Vrana van dina ki otuna poşa vra yerleşmiş vra buna. Yani beş avcı aya, avcı sebebe bakın. Min vê yekê ji xwe ji te pirsiyane da niha mesela li axa Konya'ya meriv dinêre mesela Cihanbeyli Qûn Yunaqê dedî zere. Zere. Yani bozkire. Evet. Yani wisa zêde axa wê yani em bêjin bi bereket jî nîne yani. Ji ber ku tu di kolê xwe derdikeve yani. Evet. Yani kesekî ku ancak bi koçeriyê re bi koçberiyê re bi pezî wî hebe were wê derê û bicî bibe nefsa. Yani wê çaxê me dikare bêje ku kesên ku di wê heyamê de yani heyama em bêjin 1940 û ji vir pê ve ê ku hatine koçer bûne. Pezê wan hebûne û hatine wê derê bicî bûne. Me dikare vê yekê bêjin nefsa. Ev ne rast e. Ez ê dixwazim tiştekî bêjim bim. Tiştekî pêş veya biyem isterse. Qısıxa bir maka. Qısıxa bir maka. Vedere cikli Malatya una. Vedere cik vedere disakne Zivistone tarına jêr, tene dokadina jêr. Kudare işte rakka vedere. Zivistone. Borj li veder demena. Çünkü garma ya. Garm bu xire şanıkına. Beyaz pırra, baz pırra. Şivana va tava tarına vedere eyen. Yani göçebe hayatı eyen. Dereke nosakna. Aynı mene Tırka ki wan göçmüştün dereket muttateke dereket sakna mesela piyanj mos şaşmo poşe vakti ki hava garm bu tarna darakti. Kurmanca vedere yani av cambe aşireti ki wan buna. Vero duzonna rakka. Rakka wan duzonna yani çekici. Hecemin tabi mesela xutê mere bahsa Kurdê me yê Anadolu navî mere bike divê mere bahsa eşîr û eşîreta jî bike ji ber ku. Eşîret aslında çandê yanî kulturê, ziman, rabûn û rûniştinê, kevneşopiyê, xwarinê, vexwarinê aslında eşîret parastinê yanî parastina eşîret ki em ê behsa eşîreta jî bikin. Lê me mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Me got ka Kurd li Anadola Navîn ka li ku derê dijîn? Ka gelo hûn dizanin kîja bajarê me dijîn li Anadola Navîn? Ez ji we jî dipirsim. Kurdê me li Anadola Navîn li kîja bajarê dijîn? Gelo çima hatine? Bê ka gel çi bersivê daye? Bira dîsa me wê derê. Anadolu dibêjin yanî bêhtir kîjan bajarê me Kurd jiyana we heye? Manisa, İstanbul. Yani şazelim li Ankara yani li Konya yani Haymanı, Polatlı, li Edene yani Cihanbeyli. Ji xwe dibêjin Cihanbey mezinekî Kurda bû. Evna jî di gorî gotişa ku ez zanim Di dewra Yavuz Sultan Selîm de 1500 ê hezar û heta 550 di wê dewrê de hinek jî çûne, hinek bi sirgunî, hinek jî bi hevaltî bi şeklî çûne û li wê dê mane. Li Şanlıurfayê, li Mêrdînê, li Hakkariê û Adıyamanê, Karsê, Ardahan, Şırnak, Derê Halo, Kurmancê me yaşamıştı min genelde ama Batı'yê jî hene tabii ki de ji bo ku bölünmüş bûne. Bajarê me zaten nîrxê Mezopotamya axleba 90% Kurmanc in. Li va bajarê Banî jî kurmancê me zehf in. Ema axleba li Diyarbekirê, li Batmanê, li Mêrdînê, li Şirnexê. Yani ev bolga mes'ê Güneydoğusê ye hemû kurmanc in yani. Kurd zatenî gelelê Tirkiyê hene ne ku li bajara de em tev de jî. Klasa Orta Doğuyê de jî tu dibînî paytexta welatê me Anqara jî gelek gelek hene. Li Qonyayê hene. Yani em dikarin ve her du bajara bêjin. Kurdê Anatoliya Navîn ji li Qeyseriyê, Nîdê û Qonyayê û daha çend ciyê din jî heye, li Enqerê jî dimînin. Ev ji milê Doğu Güneydoğu zamanla zamanê bav û kala de kevin de goçî wir bûne, goçber bûne çûne milê Anatoliya Navîn. Kurmancê Orta Anadoluyê Malatyayê, ez bêjim Kayserî, Konyayê û Mêrsînê derê wa de yaşama xwe dest pê dikin. Orta Anadolu kurmancê me yê gelê Kurd ew jî belav bîne hemî şehra Konyayê, ji Qeyserê, ji hemî şehra belav bîne gelê em jî nizanin ka ji ku dera ji ku dera hatine ji belav bîne ewsa zanin. Kurmancê Anadoluyê anka vê gavê Li Orta Anadolu'ya li Anqerê nin. Ê zanim Anqerê yê Heymana. Hani enê gelê wa li lêrên zaten. Derdorê Anqerê nişte Tokat işte bêjim derdorê Sêwasê jî henin. Wisa yani. Orta Anadolu Kurdun Orta Anadolu'ya mu bêje bu iş için geçim için çune Anadolu'ya. Ev der Konya, Ankara, İzmir, Manisa, Mersin civarine genelde mevsimlik olarak çune işlerin olmadığı dönemlerde. Kurdê Konyayê yüzde em bibêjin şêstî wî ji alî Doğuyê çûne wê derê. Yani ji Mûşê çûne, ji Bitlîsê çûne, ji Erzurumê çûne, ji Qersê çûne. Evana çûne wê derê, çûne Konyayê, çûne Haymanayê. Haymana em tedê em dizanin ku qeza Anqereyê yê. Kurdê Anadoliyê mesele Anadoliya Navîn li Konyayê, li Haymanayê ewane jî hene, ewane jî baye dengbêjê wan hene, senatkarê wan hene mesele yazar hene li ser derheqa kurmancî, kultura kurmancî dinivsînin, pirtûka dinivsînin, dengbêjî çêdikin mesele, beste çêdikin. Bi şexsen ji ber ku ez dengbêjim hinkî ji kulturê de parî min jî hinekî ser geriya me, hînbûme ez zanim hene. Haya min lê heye lê tabî însanê ku Li nizam bi kurmaj li Anatoliya Navîn hene ew pir însanê bêxeber wisa yanî qe haya wan jê tine. Kurdên Anadola Navîn gelo çima hatine vê derê, bi çi awayî hatine? Îro em behsa eşîretên nişteciyên em bêjin. Yên Anadola navîn dikin, bi taybetî xisûsî jî li herêma Konyayê em bêjin, ji ber ku Kurd li Koluyê, li Cihanbeyliyê, li van bajarokê me gelek gelek dijîn li Haymaneyê mesela geleke Şêx Bizînê hene. Em behsa van yekan dikin. Profesor Doktor Kazim Öcün îro mêvanê min e, Ürün îro mêvanê min e. Hêjê min me behsa wek bêjin dîrokê kir çawa hatine çawa kirine me behsa eşîreta mesela me nekir. Mesela eşîretên nav û deng ê ku her kes wan nas dike. Mesela Canbek hene. Canbek heye. Kî heye? Mesela Şêx Bizin hene. Şêx Bizin tabii Yunaxê tune. Yunaxê de Bizin li Anqarê. Li Anqarê ne. Bira mesela li Haymanê mesela. Atar bim bira mesela taksiyekî tu deşorduwa tara taksiyekî ücret bi para. Şoförü xe pir xe Şêx Bizinin. Hemen hemen tamamı Şêx Bizinin ki. Bipirse gî Şêx Bizinin. Ême kulu gî xaman heman. Yani kale hele kale gî ya rişvana. Belê. Cihanbeyli Cihanbeyli bixwe içi yani merkez Canbega du se gund Canbegin edin gî rişvanin. Mesela Kelasan, Kelasan yakınmaya, yakınmaya, Zaferiye yakınmaya, avnu Canbegin. Ama mesela Kırkışla, Daradingi, Gundadingi Rişvana. Rişvan. Rişvan. Ev ama Can Canbegin. U Canbegin. Rişvan yani aile Rişvan da haya disördük Yunoga haya. Rişvan cana Yunoga. Fark çiye? Yani farkiyeta wan çiye? Fark tene. Ziman yani. Sen ziman du sek kelime yani farklı. Yani mesela kesekî ku ji ji reşwanê ve ji cihan begê ew hevdu zane mesela zane dibêje tu ji vê eşîretê yani xwe belli. Yani ya mesela mi got ya ya em din bindira ew din meska. Mesela em din daw piyenc yani say ponzda ew din ponzda. Bele bele bele. Yani du se kelime ana başka. kelime. Ew fark fazla ne yani. Ew Ama mesela Zazaki ve Kurmancı ma pır farklı. Mesela Kurmancı e, Mardin'e ve e, Diyarbakır. Urfa, Diyarbakır. Farkı. Farkı. Her tu Kurmancı mesela az az e, uzman ihtisas im zamana. Az zaman giya uğraşmıştı ama ya çek açık düzen ama dar mesela e, Kuzey Irak yani Şimal Irak yani vederek Kurmancı ona hiç farkı. Dar İran'a Kurmancı her derke yani. Her derke Kurmancı. Ya çüm Tahran'a mesela vedere programa gel çüm katım programa ki katılmış bu. Vedere Kurmancı bun am konuşmuş bun. Kurmancı kay başka ya. Her Bakı'ya Kurmancı kay başka ya. Hatta da Rusya Kurmancana Kurmancı kay başka. Tabii evina zeng, evina zenginiya. Zenginlik tabii. E, Türkoc mesela, Türko tubundara, Türko Çi Azeri mesela yani Azeriya, Kırgızaya, Kazakaya, Tahara Özbekaya. Abi am ma ki peşve am Özbekistan'a un. Mesela Özbekistan Türkiye kay başka, Tahara yedi Türkiye kay başka. Hece min ev havalekî me ji İsmail İsmail jî me bas kir ew jî ji Qirqişlayê ji Cihan Bey Cihan Beyliye ew jî go go yani Kurmanciya me Biçek ferqe ye. Got ez wan zanim yani ez wan fam dikim mesela dibêjim tu ji filan eşîretê filan eşîretê yani ziman hevok û devok ya jî ew ji wê santeksê meriva diyar dike. Ca eşîret yani xizmeta parastina yani wek bêjin ji bo ku edet û kevneşopê xwarin vexwarin hinda nebe ji bo ku berze nebe ji bo ku ji holê re nebe. Heqeten xizmetek kirine yanî. Pir, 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 pir. Tu çawa dibînî mesela li li Yunakê ku me re bahs bike? Yani ştonî aşiret irtibate sağlamıştık ya bahav dona devamda. Çünkü yani gadak mesela cik girdiwa er debov kak op gî orake bu xire li wana hodikiya. Eğer tane bu xire bi televizyone bi bilgisayarı Tu te bindire başka türlü terbiye duya. Ama aşiret buxire, içi aşiret de buxire. Xad, basmış filan dike. Yani bazı e, e, adet aldıkır ya, adet rınd aldıkır ya. Baş aldıkır ya. Dori xaduniya. Yani di az ve nakim ve bikim wana من nayni ke yani din wana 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 aldıkır ya. Aşiret birliğe sağlamıştık ya. Pır önemli. Bele. Yani çocuk dağılmış bu kadar çocuk ay bu kadar te bındara av xah tişek dike idin tişek dike yani sahibi mesela tu hido hido tu na raha vara na çukhre ta. Gelenek xete, adete xete devam nadikir xire. Dik çi we? Te ancam te kopmuş ba yani. Te hara aynı mine kalke din bu yani. Profesör niha mesela wê ewkê maye mesela di eşîretan da eşîretê em bêjin li Yunaqê. Yani wê qeweta wan maye yani em bêjin ku hewqa diparêze mesela di nav zarokên we da mesela maye? Yani maalesef hile yani her derî çawa xirab be li wê derê jî henda bî. Yani wan da duya. Yavaş yavaş wan da duya ama mesela data data pırva belli dua caj xarne nin non belli dua mesela data bederima turam din bend dilizin wan data av haw hatta işte çand sal pêş ve hew yani. Ti zaroktiya xwe de dileystî piçûktiya tî leystî Tura dijê re bijî. Tura navxa tura ya. Ew coj non eya kaya mesela em din kursîr. Kursîr. Kursîr ew jî pir meşhur e ve dere. Fotoğrafê kursîr jî di vir de di ewkê de heye. Kursîr jî bi bi sîrê sîrê çêdibe bi sîr çêdibe bi sarımsaxê çêdibe niska de nane heye. Yani aslında Em bêjin özel e, taybet e. Yani xusûsî yê em bêjin Anadola navîn e yani. Yoksa ê Konya em bêjin Yunakê ye. İşte yani vakin li bara te ye. Mesela em yufka yufka em çedikin. Yufka sarnên sarnên bulgure bi goşt tavav Ew pir eya meşhur e wê derê me. Yunakê. Ew şivankî dên. Şivankî te bîstiye şivankî dê. Na em nebîstiye. Şivankî hakin ser nên bulgure didin ser ser nên yani ew pir meşhur ew gî aşiret e bara devam dikiye te ew pir jî şîrin ew. Ew xwarina wê xwarinê hê mesela hûn çê dikin? Tabii tabii. Ew çê dikin esa? Mesela mêvanekî şermê mêvanekî hêja were hûn çê dikin ya normal herkes kî were? Her zaman kî. Her zaman kî. Yani ne xwarina wek bêjin zengîna ye. Ya feqîr e aslında. E ye. Damê wê jî qet benzemiş tiştek na. Tu her çiqa goşt tane bixa, tu her tiştî dîn bixa. Em mesela şahsen em tarin cik çûn bajarê me, gundê me, em ten ora ke, em Em ki veçekin. Hine jî diki dav awa. Em din dav. Yani çalkama. Belê belê. Ayran. Ayran. Hêjê min di nav pirtûkê de te çi nivîsandî? Mesela ji dema Bîzansê ya te xistiyê. Kesekî ku vê pirtûkê bi dest bixe ew ê çi bivîne di vir de? Yani vê dere çi ya? Yunak pêş de Roma, Romalılar. Belê. Romalılar li vê dere saknina. Belê. Ew dera terk kirina çûna. Xristiyanlar ege. Bura kî aya? Bura du yek Terzi Ahmet e yek Mola Rahim a. Mola Rahim Terzi Ahmet va pir saxî û pir saxî û Mola Rahim. Îdîn jî kitabê xwe heye. Hatta kurmancî jî gotiye. Kitabê xwe aynî min Yunus Emre û Quddusî Quddusî yek aşiqê îlahî ye. Aşiqa aşiqê îlahî şiir gotine. Va jî Ew işte hine camiye vira dêne ki pêş de kilîse ye vira. Kilîse ye. Paşe çaxkirine bûye qonax. Qonaxê gund. Bi ilk dose. Ve dere kitabe haya, kitabe serhawu. Ve kitabe de jî digotî Abdülaziz, Abdülaziz dönemi. Abdülmecid. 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 Ew jî işte hezar û nuhsed û çîl. Belê. Tarîxî mektuba wina ke yani der yazılıye yani. Belê hêjê min tabi mesela dema Bîzansiya, Selçukiya, Osmaniya. Vajî vajî kaniya. Va kaniya Yunaxê ye. Kaniya Yunaxê kavna. Dema Osmaniyan de ew. Osmaniye. Dema Osmaniyan de. Osmaniye kavir gî top kirine onne kavre Bizansiya. Kavir. Onne top kirine ve dere çek kirine. İlk ilk dosi vakti ki hatına yerleşmiş Yunaxê buna Va konuya çekirme. Çünkü konu önemli ya. Belê. Cami önemli ya. Belê. İlk konu ve cami. Belê. Profesör, wisa gotineka dawî, gotineka sonê li ser Yunakê, li ser Kurdê me yê Anadola navîn meriv dikare çi lê zêde bike, çi bêje ekstra ye mesela tiştekî ku meriv bêje? Yani xelkê Yunakê ke eke li şerqê yani hatina vira yani uyum sağlamış kirine ve dere Türkçana. Belê. Müslümanın. Em ki Müslümanın. Oraki kaçık dana hav bırak İç Anadolu bölgesi ma bro yani örnek pırrında başa çıma. Yani kaçık hilgirtina kaçık dana de bindire diye bavê min Tirka diya min Kurmanca. Ya diye ki diye ki diya min Tirka bavê min Kurmanca. Hakanî havda rin min eye bûna. Yani bûne yek yani. Bûne yek. Bûne yek. Sayve pir örneğek pir rinda Yunağê ma. Cihan Bêlî ji wan e jî Saet xweş. Gî xalkê vira gî sayve pir rindin yani. Belê. Saeta te xweş be. Profesor Doktor Kazım Ürün îro mêvanên bû. Mamoste di ser çavê min ser serê min ratî. Xwedê ji te razî be inşallah. Xwedê ji we razî be. Ez spas dikim. Ser çavê min ser serê min. Îro me behsa Kurdên me yên Anadola Navîn her wiha me behs kir. Taybetî xisûsî jî hinek bajar û bajarokên me yên yên ku nêzîkê Konyayê yek ji wan jî ew bû ku Yunak bû. Hêvî dikim bi dilê we bû bername. Hefteya were roja şemiyê saet nihan de dîsa me li gel hevdû bin. Bêka wê hingê wê mijara me çi be? Ya rast ez jî gelekî meraq dikim. Heta wê hingê bînin xêr û xweşiyê de bi her tişt li gor dilê we be. Xatirê we.